دەم باش خوێندەکارین هێژا ئەز مامۆستا حەسەنم ئەمێ ئیرۆ وانەیە شێشانجی پرتووکە ئاسمانی کوردی ڕەفا حەفتانەمێ ببن. وانەیە ئەمەژی ئیرۆ ژینەمەیە ئەحمەدی خانیە. ئەحمەدی خانی ئەشخوا مزانن ئەو هەلبەستوانێکی کورد پر نافدارە نانبێژین ئەمێ ئیرۆ بەحسا ژینەمەیاوی بکن تێواتێنێ بەحسا ژیاناوی بکن. ژینامە چی؟ ژینامە دەما ئەم بەحسا ژیانە کەسێکی بکن دەست پێکە جدایکبوونی حەیا کو ژیانە خۆش دەستدا. ئەحمەدی خانی بخوا ساڵا 1652 دا جدایک بوویە. ئەو لەگەلێک باژارێ کوردی گەریایە داویێ دچە باژارێ بازی دێ لێدە دبستانێکی بێتکە دبستانێکی بێتکە و پەروەردەیە زارۆکێن کوردی دکەیانژی دبە مامۆستەیەوان ئەو جبەر سەدەما گەری ناوی گەلێک فێری گەلێک زمانان بوو ژبلی کوردی فارسی عەرەبی و تورکی دزانە دە ساڵە 1770 دا ژیانە خۆش دەستایە گەلێک بەرهەمل دوو خۆشتنە وەک دەستانە مەموزین ئەم هەمە وێناسکن دەستانێک پر بناو دەنگێ هوندکارن چخوار سەر لێکۆلیژی بکن بێتر ئەو ئەحمەدی خانی نویساندیە نۆبەهارە بچووکان ئەگیدێ ئیمانێ گەلێک بەرهەمێن ویە دنجی هەنە ئەگەر هون لێکۆلین بکن هونێ گەلێک بەرهەمی ویە دنجی ببینن. یعنی باوایکی کورد ئەمکارن وێ سەر ژیانە ئەحمەدی خانی بێژن ها ئەمێ دەست بخۆندن ئەوانەیە بکەین ji بۆ بێترژی ئەم سەروی ناس بکن. پرتووکێ خۆ بکن سەر و پەلا هەفتێ و چارە ئەم دەست بخۆندنێ بکن. ئەحمەدی خانی di nava helbestvanên Kurd ên klasîk de yê herî navdar Ehmedê Xanî ye. Piraniya Kurdan navê wî bihîstiye. Ehmedê Xanî helbestvanê pêşî ye ku di helbestên xwe de behsa dewleteke Kurdî û rizgarbûna Kurdan kiriye. Li gorî Eledînê Secadî, Ehmedê Xanî sertaca nivîskar û helbestvanên Kurd e. Gelek kes jî wî weke fîlosofekî Kurd dibînin. Ehmedê Xanî di sala 1652 de ji dayîk bûye li gelek bajarên Kurdistanê xwendiye paşê çûye bajarê Bazîdê li wê derê dibistanek vekiriye û bûye mamosteyê zarokên Kurd. Wî ji bilî Kurdî bi Farsî, Erebî û Tirkî jî dizanî. Li gorî agahiyan Ehmedê Xanî di sala 1770 de li bajarê Bazîdê çûye ser dilovaniya hêzdar. Gora wî li Bazîdê nêzî qesra Ishaqê Paşa ye di roja me ya îro de wekî ziyaretgeha gel e. Berhemên wî yên navdar ev in: Memûzîn, Nûbihara biçûkan, Eqîda Îmanê. Ehmedê Xanî di hemû jiyana xwe de hewl daye ku bingeha perwerdehiya bi zimanê Kurdî deyne. Berhemên xwe yên ku bi navê Nûbihara biçûkan û Eqîda Îmanê jî bi vê armancê nivîsiye. Di berhema xwe ya binavûdeng a Memûzîn de her çi qas dabeşa evîna Memûzîn hebe jî bîr û ramanên wî yên di derbarê gerdûn, hebûn û mirovan de tê de cih digire. Ji xwe xwendekarên hêja gorî me wane xwend yanî bêhtir me nas kir çawa behsa nivîskar behsa jiyana Ehmedê Xanî dike ji destpêka ji dayîkbûna wî heya ku jiyana xwe ji dest de çi kar û xebat kirine çi berhem çêkirine û çawa jiyana xwe derbas kiriye. Ev jê re dibêjin jîname. Niha jî em ê werin ser wateyên peyva hin peyv me re derbas bûn em ê bixwînin wateya wan şîrove bikin. Pirsa yekem klasîk. Klasîk dema dibêje wêjevanên yan jî helbestvanên klasîk tê wateya helbestvanên kevnar yên ku di demên borî de bûn yanî bi vê wateyê em dikarin bêjin klasîk yanî kevnar. Klasîk wateya wê kevnar e. Navdar deman bêjin navdar yanî tiştekî xuyayî deman bêjin helbestvanekî navdar yanî helbestvanekî binavûdeng her kes wî nas dike. Her kes wî nas dike ji ber vê yekê em bêjin navdar. Yanî vê wateyê em dikarin şîrove bikin xuyayî.
یان jî bi nav û deng. Berhem deman bêjin berhem yanî ew karê ku Ehmedê Xanî kiriye ew tiştê ku dawiya xwe hiştiye ew keda ku kiriye vî awa yanî ji xwe weke peyvek wek hemateyeke erebî em dikarin bêjin eser yanî tiştê ku şûna xwe hiştiye. Em dikarin bêjin ber eser yan jî ked ew keda ku kiriye bûye jê re weke berhemekê. Eqîde deman bêjin eqîde yanî bi wateya dema mirovek baweriya wî bi tiştekî tên bêjin ev eqîdeya mirov e yan jî baweriya wî ye. Yanî eqîde weke hemwateya wê em dikarin bêjin bawerî. Dabeş ji xwe peyva dabeş bi xwe yanî bi du awaya tê bikar anîn. Dabeş deman bêjin yanî ev helbest dabeşa vê ramanê dike, dabeşa vê ramanê dike tê watê nû behsa wê dike yan jî qala wê dike. Deman bêjin mînak em vê pirtûkê dabeş bikin, em vê pirtûkê yan jî vê mijarê dabeş bikin tê watê em wê parçe bikin yan jî yanî em wê bikin çend beş yan jî çend parçe. Yanî bi du awaya tê bikar anîn. Lê vê mijarê de deman bêjî dabeşa evîna mem û zîn dike yanî behsa wê yan jî qala wê dike. Vî awahî em dikarin bêjin qal yan jî behs. Ham werin ser pirsan hin pirs ser waneyê hene em ê wan bixwînin û bersiva wan ser de pê binivîsin. Pirsa yekem bêje Ehmedê Xanî kengî ji dayîk bûye. Ehmedê Xanî kengî ji dayîk bûye weke me got di waneyê di sala 1652 de ji dayîk bûye. Di sala 1652 de ji dayîk bûye. Pirsa duyem bêje Ehmedê Xanî di berhema xwe ya bi navê mem û zîn de ser çi sekiniye. Ji xwe me got yanî di dawiya waneyê de yanî bêhtir behsa çi dike ji bilî evîna mem û zîn me got behsa gerdûn, hevûn û mirov dike. Gerdûn, hevûn û mirov dike. Yanî em dikarin vê bersivê binivîsin. Behsa gerdûn, hevûn û mirov dike. Pirsa sêyem dibêje Ehmedê Xanî pirtûka xwe ya bi navê nûbihara pirtûkan ji bo çi nivîsiye? Ehmedê Xanî pirtûka xwe ya bi navê nûbihara zarokan ji bo çi nivîsiye? Me got destpêkê bi armanca çi nivîsandiye? Bi armanca avakirina bingeha perwerdeya Kurdî. Avakirina bingeha perwerdeya Kurdî. Ji bo vê armancê ev pirtûk nivîsandiye. Hûn dikarin ser vê pirtûkê jî lêkolîn bikin û naveroka wê bixwînin ka bê çi ser çi diaxive. Avakirina bingeha perwerdeya Kurdî. Niha jî em werin ser xala rastnivîsê bi navê Dunîkê ye. Me got destpêkê me got rastnivîs ji bo çi rastnivîs? Ji bo serrastkirina nivîsê. Em zanibin em nivîsa xwe bi çi awayî binivîsin herwiha jî eger nivîsek were pêşiya me em zanibin bi awayekî rast bixwînin. Îro cem me çi heye? Nîşaneya Dunîkê heye. Nîşaneya Dunîkê ew jî wek dika vanekê biçûk wek dika vanekê biçûk in ji bo çi tên bikar anîn? Dema bixwazin kesê ku vê nivîsê dixwîne em bixwazin bala wî bikişînin ser peyvekê. Em bixwazin bala wî bikişînin ser peyvekê ew ê van yanî her du dunîkan bikarbînin. Ev dunîk her du kevanekê biçûk em wan bikardînin. Em wê peyva ku em dixwazin bala mirov bikişînin ser em dixin navbera Dunîkê de ji bo ku wek me got balkişandinê. Wek mînak deman bêjin Ehmedê Xanî pirtûka xwe ya bi navê nûbihara zarokan bi armanca
کو بنگەها پەروەردەهەیە bi zimanê Kurdî deyne nivîsandiye em bala xwe bidînê divê dekê divê hevokê de dema em wek li gor diwaneyê de hatiye nivîsandin dema em navê nûbihara biçûkan dixin navbera dunikê de wê watê em dixwazin bala kesê ku dixwîne bikişînin ser navê pirtûkê em dixwazin bala wî bikişînin ser navê pirtûkê û vî awayî yanî çi peyva ku em bixwazin bala mirov bikişînin ser di nivîsekê de em wê dixin navbera dunikê de. Hacî em werin ser cûr û awal cem çi heye jîname me got destpêka waneyê me got jîname çi jîname dema em jiyana kesekî bi awayî berfireh diyar dikin jiyana kesekî bi awayî berfireh diyar dikin çawa yanî bi awayekî berfireh yanî ji destpêka ji dayîkbûna wî heya ku jiyana xwe ji dest dide çi bûyer pê re derbas dibin cihê ku lê digere cihê ku lê jiyaye kar û xebatê gokiriye yanî vî awayî em behsa bûyerê jiyana wî dikin ji dema ku ji dayîk dibe heya dema ku jiyana xwe ji dest dide ev em jê re dibêjin çi em jê re dibêjin jîname. Niha taybetmendiyê jînameyê cem hene pênc taybetmendî em wan bixwînin destpêkê dibêje cih û dema lê ji dayîk bûye cih û dema lê ji dayîk bûye em diyar dikin yanî ew cih û dema ku ev kesên behsa wî dikin lê ji dayîk bûye em ê bêjin a duyem bêje mercên dema tê de jiya kirî mercên dema tê de jiyan kirî yanî ev kesê ku em behsa wî dikin ew mercê wê demê ew rewşa wê dema ku ew tê de jiyaye çawa ye em ê rewşa jiyana wî jî binivîsin piştî wê dibêje rewşa perwerdeyê li ku derê bi çi awayî kîjan dibistanê perwerdeya xwe dîtiye em ê binivîsin piştî wê dibêje kar û xebatên di nav de cih girtî kar û xebatên di nav de cih girtî yanî ev kes çi kar kiriye çi xebat kiriye çi karmendî kiriye em ê wan jî binivîsin dawiyê de jî dibêje hemû taybetmendiyên kes ev kesê ku em behsa wî dikin çawa ye ji aliyê erênî û ji aliyê neyînî ve jî hemû taybetmendiyê wî em ê binivîsin ji xwe mumkin e dema em behsa kesekî bikin yan jî jînameya wî binivîsin hin agahî ji van agahiya em nikarin dest bixin lê em hewl didin bi awayekî giştî em van taybetmendiyên jînameyê pêk bînin. Vî awayî xwendekarên hêja me xala cûr û awa jî bi dawî kir em digihêjin dawiya waneya xwe vî awayî spas bo temaşekirinê bimînin keyf û xweşê.